yapılabilmesine Sağlık Müdürlüğü'nün vaka basında Li mezintirîn bajarê Tirkiye Stenbolê bijîşkên endamê ji rêya bijîşkên Tirkiye cilên xwe yên spîl xwe kirin, li stûyê xwe girêdan û li Kadıköy'a Stenbolê li dijî yasaya ku mafê wan yê xebata serbest asteng dike çalakiyek didarxistin. Bijîşkên ku navê vê yasayê wek yasaya Medîpolê şîrove dikin, di çalakiyê de ragihandin, ev yasa mafê xebata serbest ya bijîşkan û mafê welatiyan ya bijartina bijîşkê xwe ji holê radike. Di daxuyînê de hate gotin bijîşk, wezîrekî tenduristiyê ku patrona naxwazin û bangêr hikûmetê dikin, da ev yasa bişûn de bêvegerandin. Bu kısıtlamalar tarihte de görülmemiş. Di dîrokê de li tualatî astengiyeke wiha nehatiye dîtin. Kısıtlamalar da değil. İşin daha Haklarımızı geri istiyoruz. ئێمە دەمانەوێت مافەکانمان بۆ بگەڕێتەوە ئەم سنووردارکردنە بۆ 6500 سنتەری پشکنین و پزیشکی جیاواز دانراوە. Ve diğer arkadaşlarım da çokça dile getirdiler. Serokê duyemîn yê ji rêya bijîşkên Tirkiye di daxuyîniya xwe de ragihan, ew dizanin wezaret dixwaze çi bike. Derdê hikûmetê wezaretê ew e ku baxçeyekî gulan çêbikin. Lê di navê de jî strî tune bin. Wezaret naxwaze bijîşkên serbest û azad li vî welatî bigihên. Ev rêzîkname ne zanistî, aqilane û ne jî li berjewendiya rêya giştî ye. Ev yasa niha heqê me azadiya karê me ji destê me de stendin. Em dixwazin vê yasayê cardin gerî karşı bikin û azadiya me hemû doktora cardin gerî bidin me. Halkın hekime ulaşması zorlaşacak, imkansız. Bi vê yasayê vê civak nikaribe xwe bigihîne bijîşkan. Vê bijîşk bikevin bin polîtîkaya pereyên nexweşxaneyên taybet. Elinde kalınca özel hastane istediği gibi Her wiha bijîşkên beşdarî çalakiyê bûne hişyariyê din û dibêjin. Li nexweşxaneyan hiç bijîşkek nemaye. Kes nikare randeviyan jî bigire. Piştî vê rêzîknameyê wê bijîşkên hêyî jî berê xwe bidin Ewropayê û dev ji dîtina bijîşkan berdin wê kes nikaribe xwe derman jî bike. Hemû bijîşkên Tirkiye dibin banê yekîtiya bijîşkên Tirkiye'de li hevkom bûn û çalakiyek darxistin. Li dijî yasaya ku ji aliyê hikûmet evê hatiye karîger kirin. Ku di yasayê de mafê bi awekî azad karkirina bijîşkan ya li Tirkiye tê qedexe kirin. Binavêkariya daxuyîneke çepemeniyê li dijî vê kiryara hikûmetê dengê xwe bilind kirin û ji hikûmetê dixwazin zûtrîn katê de gava xwe bi paş de biavêje. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul.